Slav jwara hum bixêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Ez ê vê heftel ser wêjeya zindanan rawestim. Ka wêjeya zindanan çi ye? Çima girîng e? Divê em çi bikin? Li dor van sê pirsan ez ê ser wêjeya zindanan bisekirim. Lê beriya wî ez dixwazim bi kurtasî behsa qonaxên edebiyata Kurdî kim. Ku ev girîng e ji bo baştir têgihiştina vê qonaxa wêjeya zindanan ya Kurdî hewce ye em qonaxên borî bînin bîra xwe. Niha werin em biçin piştî têkçûna mîrektiyên Kurdan. Ji ber ku piştî têkçûna mîrektiyên Kurdan êdî Kurdistan bi temamî tê talankirin û dagirkirin mixabin. Tu derfet namîne ku li welêt êdî yani kar û barê rewşenbîrî û nivîskariyê de tiştekî derbikeve yan jî tiştekî bibe yan jî xebatekî were kirin. Ku tên nefîkirin ji bo Stenbolê em bijin paytexta Osmaniyan. Osmanî vana nefî wirê dike û li wir em dibînin qonaxek dest pê dike. Di vê qonaxê de bi rastî gelek kovar, rojname, em bijin komele û pirtûk berhem çap dibin derdikevin tên nivîsandin. Geşbûnek li vir çê belê mixabin li vir jî kêmasiyek heye ku di navbera em bijin Stenbol diasporayê da em bijin di wê rewşenbîrê di dorê wê rewşenbîrê da û Kurdistanê di navberê de mixabin pêwendiyeke xurt tune yani bi rastî qelsiyeke pir mezin heye. Ev tiştekî dinê ye û pişt wê re dema ku em bijin komara Tirkiye ava hatta mezrandin û wekî din Sûrî, Iraq ev devletanan derketin holê û Kurdistan bû sê parçe beriya wî bibû em bijin ewlîn peymana qasd şirînê ji xwe ew di navber Osmanî û Safeviyan da parçe bibû. Pişta bi van sê dewletên em bijin hat damezrandinê ve Kurdistan bû sê parçeyê ja. Pişta qonaxa edebiyata Kurdî ya Kurmancî em dibînin li nav Kurdên Sovyetê wek em bijin qonaxek li vir çê dibe wek edebiyata Kurdên Sovyetê em binav dikin. Bi rastî jî ev qonax gelekî berhemdar e. Pişta em tên sala 1932 duan salan da wek bi kovara Hawarê derdorek nû em bijin qonaxek nû dest pê dike ku ev qonax ji bo edebiyata Kurdî pir giring e ji ber ku niha alfebe Kurdî alfebe Latînî ji bo Kurdî bi kovara Hawarê bi temamî dest pê dike û îro em ew alfebeya ku ji aliyê Celadet Elî Mîr Bedirxan û birayî wî Kamran Elî Mîr Bedirxan û derdora Hawarê bi kar haniye wê ekolê em wê bikartînin. Ev ji bo me giring e. Ew roja jî wek roja cejna zimanê Kurdî ji xwe hatiye pejirandin qebûl kirin. Piştre em dibînin ev qonax ber bi Ewropayê diçe taybet Swêd dewletekî hêja ye di vê alî da ku li wir jî bi rastî derdorekî hêja em bijin qonaxekî hêja ji bo edebiyata Kurdî çêdibe û gelek nivîskar li wir dert tên holê û berhem tê nivîsandin tên çapkirin kovar û rojname gelekin zêdenin. Piştî vanê îdî em dibînin ev qonax ber bi Kurdistanê têne û Tirkiyê jî têne wek taybet Stenbol di vê alî da giring e ji xwe ber bi vir têne û ew salên nodî da destpêka wî şerê ku şerekî mezin di Kurdistanê da navbera dagirkerê Tirk û em bijin gerîlla û şervanên Kurdistanê da Kurd re dest pê dike bi hezaran gund tên şewtandin bi milyonan Kurd penaber dibin diçin bajarên Tirkiye metropolên Tirkiye û em bijin Ewropayê. Li vir jî piştî ku em bijin gelek gerîlla jî bijin bi sedan bi hezaran gerîlan tê girtin û tên hebskirin tên bo zindanê em bijin tên hebskirin ku bi cezayên müebbetê ji xwe sûcê wan jî ew e ku em dizanin yani sûcê wan tenê ku Kurdin ji bo ku yani daxwaza mafên xwe daxwaza serxwebûna xwe kirine ku îro di zindanan de mixabin lê di wê zindanê de di wan zindanan da jî nesekînine û li ber xwe dane û têkoşîna xwe di domînin. Ev têkoşîna wan jî bi awayekî edebî bûye û bi zimanê xwe ev jî di wan zindanan da qonaxek nû ji bo edebiyata Kurdî vebiye. Her çiqas beriya wan jî dîsan Kurdên ku di zindanan da nivîsan ne lê bêhtir bi Tirkî ne mixabin. Li vê dawiyê em dibînin ku êdî bi Kurdî û van salên dawiyê bi taybet gelek berhemên ji zindanan tên ber destê me. Bi rastî ew derketina pêvajoya wan pir hêsan ne hêsan e wisa em dibêjin ama bi rastî gelekî em bijin zehmetiyan dikişinin zor û zeft li ser wan heye yani bi qasî ku min lê kola ez lê nêrî hêjî dinêrim yani dikolim du alî da lêkolînan dikim yani ketina em bijin
پرتوکان ناهیلن برا بخوینن پرتوک بچنور آنجی بنویسن و تایبت کردی به اف به تمامی امبیجن زورداریه کی مزن سر وانان هیه نهام بحثا امبیجن ویجا زندانی بو کرتاسی بحثا ویکر و او قناغن ادبیاتا کردی ویجا کردی جی وقت تکیلداری ویجی مبحثا ویجی کر نها چما او قناغا گرینگه جبرکو او کسانان زندان دا براستی ناو وان چار دیواران دا باش وان جاغین رشتا به سالانن yani ne ku salek du sal eve pişti salin embejin henin eve 6 sale 40 sale duvan zindanan dane u teni suce wan yani seri da jibot jiberku kurdin yani jiberku kurdin hatine hapis kirin zindani kirin u cezayin müebbeti hatiye dayınj bovan rasti ev gerek ne kabul kirin cuhuyek demaku nazi wan genostip ser cuhuyan da dikin wan dikujin ew dikin ew cuhu wisa dibêje navê nat bîramın dibe ji ber ku îro em wek cuhû tên kuştin dibe hewceyê em xwe wek cuhû biparêzin ev kurd jî gerek em wisa bikin yani ji ber ku em kurdin û tenê em ji bo ku kurdin tên kuştin wê demê em jî wek kurd gerek xwe biparêzin niha em vegerin dîsa qonağa wêjeya zindanan ya kurdî dibe qonaغê de jî gelek berhem hatine dayın ul berdest min jî berhem henin lê ez ê ser di berheman di romanan rawestim ev nivîskarê van her du romanan jî ev 30 sale hema belkî zêde ye ku di zindanan dane û cezayên müebbetê mixabin hatiye dayın ji bo wan romanên min kîjanin ez werim romanên xwe romana min ewlîn dizên nasnemeyan nivîskar Latif Qaraaslan ji weşanxaneya Aryenê hatiye çapkirin romana min duyemin jî Rêwîngî nivîskar Mahmud Yamalak ji weşanxaneya Aryenê hatiye çapkirin ji xwe min ser romana Rêwîngî nivîsek di malpera Hûrbîniyê da nivîsandibû hûn dikarin di malpera Hûrbîniyê da wê nivîsê eger ku yê ku nexwandine dikarin bixwînin ez ê dîsa linka wî jî dibin vîdyoyê da bi were parve bikim ev di navê romanê da ji xwe xuyaye diyare Rêwîngî yani rêwîtiyek li vir heye ku ji xwe min di nivîsê da jî ew binav kir ku lêgerîneke xwebûnî heye di vir da ev lêgerîna ji aliyê ser lehengê romanê geral ve dibe bi rastî pir hêja û min di çar qonaxan da ev romana nirxand ji ber ku bi di çîrokan yani di çîrokan pêk ji ber ku di çîrok de yani çîroka ewlîn ji xwe ya sereke em bêjin bi ya geral bi ser leheng ve dest pê dike niha ev dizên nasnemeyan de ji bi rastî hin berhem henin bi navê xwe balkêşin bi naverîka xwe mixabin ew balkêşiya wan tune hin berhem henin naverîka wan balkêşin lê navê wan ne balkêşin hin berhem henin him navê wan him jî naverîkê wan balkêşin dizên nasnemeyan ji wan berheman yek ku navê wî pir balkêş e ku dema ku min cara ewlî navê wî bîst min nizanî bû nivîskarî wî ji xwe girtîgehê de lê min navê wî bîst min got rastî gelekî balkêş e ez bixwînim vanê dema ku min xwend min nêrî naverîka wê ji navê wî jî balkêştir e û rastî gelekî hêja ji bo xwendinê yani heger ku hûn van nivîskaran nas nekin yani nizanibin ku ev nivîskaranan di girtîgehê dane yani di hepsê dane hûnê nebêjin yani hûnê bêjin bi rastî ev nivîskaranan nivîskarên ku em bêjin civak baş tehlîl kirine û em bêjin di aliyê sosyolî û derûnnasîya civakê da dîrokê da gelekî zêde xwendine û zana û pisporin bi rastî yani hûnê wisa bifikirin û bibêjin di nav civakê da dijîn vanan wek me em bêjin lê naxêr ne wisa ye dema ku meriv pêt hese ku ev kesanan di zindanê da ne bi rastî meriv ecêb dimîne çawa dibe ev nivîskaranan di zindanan da bi vê awayî van romanan dikarin binivîsinin pir hêja ye ji ber ku ew zanînîk heye ku dibêjin nivîskarên ku di zindanan da ji êşa civakê dûrin hîs nakin ma çi zanin derd û kullî civakê çi ne naxêr ev tev de xelete dere we min di nivîsa xwe da jî ev hanî zimên bi rastî jî ev nivîskarên me yani yê ku di zindanê de edebiyata Kurdî di nivîsinin yani belê wek bedena xwe heps bûne yani di zindanan da ne bi salan e lê bawer bin bi fikr û raman û bi hîs û bi hestên xwe heps nebûne di nav civakê da ne dema ku min xwend ev romananan em got ev nivîskaranan
جمه بهتر ناف جواکی دانه لچیان کردستانی دیگرن لباجارانن لگندانن دناف جماعتی دانه و تبلی حرکتان دبن او کان دبن شوه تبلی حرکتان بونه کو حتنا حبس کردن زندان کردن او تشتکی دنیگن ببورن نها dizên nasnameyan jî heman ew ke ku dizên nasnameyan de jî sê çîrok henin ev çîrokanan ewlîn yani tu tekiliye kon bi hev re tune tu qewî bibêjin ev roman çima bi vî awaye lê dema ku meriv hêdî ber bi naverokê bêhtir dikeve navê meriv dibîne ku ev çîrokanan her bi hev re kiriye dayîne niha ez zêde naxwazim bi rastî mijar û naverok û em jin spoileran bidim servan romanan yani dixwazim hûn bixwînin yani merak bikin ji ber ku ev ji zindanan hatine berdestime yani birastî hatna pir zehmete ku ji derketina zindanê heta ku çapkirina wan lê em bijin kirina wan ez bawerim hêsanê hûn jî dibe yani bikirin yani bixwînin yani bixwînin birastî ew giring e ku ji xwe pirsa me ya dawîn çi bû yani dibe em çi bikin dibe yani gava ewil ew e ku em bixwînin van romanan yani ne tenevanan yani ye ku zindanê de gelek berhem îro henin û derdikevin çap dibin dibe em bixwînin û em pêşniyaz bikin û di rojeva xwe de her tim li ser vê mijara nivîskarên zindanan bisekinin şwa ev van rojên dawiyê jî rojeva me de ev mijarek hebû rastî em gelekî ji xemgîn bûn ku di zindanan de dîsa şwa her tim işkence hebû ne ku tu nebû ve zêdetir bûye dîsan ku çend heb hatin kuştin ev jî şwa em dizan yani ne ku ev işkence gelekî zêdeye zext û zor gelekî bi rastî zêdeye ji bo wan jî dibe ji bîr nekin nivîskarên zindaniyan û berhemê wan bikirin û bixwînin bila ew jî bizanibin ku ew ne tenê ne ji ber wê dibe xwendina van berheman pir girîng e ku hêjaye ez ji van her dem niha ji we re pêşniyaz dikim ez ê ser vê mijarê bisekinim dîsan ez ê pêşniyazên xwe bi we re parve bikim û vîdyoyên dîsa ez li ser van ewkan çê bikim min xwest ez him danasîna wêjeya zindanan bikim û danasîna van her du berheman bikim û bi kurtasî behsa vê mijarê jî bikim ku ji bo me gelekî girîng e û edebiyateke gelekî hêja geş dibe di wan zindanan da em hêvî dikin ew edebiyata wek bibe azadî û serxwebûna netewa Kurd û welatê Kurdistanê zor spas ji we re mala we ava ku we temaşe kir heta niha û hêvî dikim hûnê vê vîdyoyê û vê mijarê ji xwe re bikin destpêk û dest bi xwendinê bikin û temekî xweş jê werbigirin zor spas mala we ava dem baş.